Üniversitede. Navê min İdrîs e, ez xelkê Zaxo me. Temenê min sih sal e. Ez xêzandar im. Xêzana min xelkê Bakur e, Kurdê Bakur e. Em pêk ve şûl dikin wekû xwarin çêker û bo maweyekê dirêj e jî em şûlê xwarinê de em kar dikin, şûl dikin û me li gelek ciha şûl kiriye. Di mahekê me biryarek da ku em xwe bişên şûlekê serbixwe pêk ve deynin û elhemdulillah me Food Caravan îna halê û me dest pê kir ji karavanê. Elhemdulillah em şûl dikin nûke. Xwarinên me jî xwarinên kurdewarî û pîzza îtalî ye. Kurdewarî wek kada me ya kurdî ye. Bi hemî tamê dixwabe. Pîzza jî tamê dixwabe. Xwarinên me pîzza û kade. Kada me meviya kurdewarî bitin bi esaleta xwe ve em derêxin û pîzza jî her wesa Asalata xwe ve ya Îtalya eslî ya dirist. Pîzza me jî hevîrê wê hevîrê Îtalî bi xwe ye û sosa wê û mawadê em îstîmal dikin li ser jî hemî jî mawadên bijarte ne û yê brandên cîhanî ne. Me viya em tamek cêwaz û heq resen bidine mêvanên xwe. Karkirin gel xêzanê tiştekî cêwaz e û xêzana min elhemdulillah xwedan bawernameya ye bi warê xwarin çêkirinê de. Her wisa min jî wergirtiye bawernamê xwe. Me her du gav pêk ve çêkirin û şûlkirina xwarinê yan jî pêk ve cêwaziyek dî me ye hey elhemdulillah û em şên hejêkirina xwe bidin xwarina xwe û Wê hecîkirinê bi şêwê xwarinê em bidin mêvanê xwe. Ez û xêzana xwe pêk ve em kar dikin û xêzana min jî xwedan bawernamê bilind e di barê xwarinê de. Em her du jî pêk ve kar dikin û me viyaye jî em dahênanê di şûlê xwe de bikin. Bi taybetî kada kurdî. Kada kurdî nûke nêzîkî 45 cûra Me înoy hazir kirî. Şiwana jî bû nimûne kada çikolata û taybet e gelek taybet e. Hevîrê wê jî û nava wê û ji dervê wê jî çikolata çikolatayê têkirin fisteq tiştekî cêwaz e. Me hizir kir ku em çawa bişin xizmeta miletê xwe bikin û mêvanên ew ê sera me bidin. Me got em ê keravana vî sîstemê he kar bînin wekû keravane ku li berbelav e li cîhanê hemî ye. Sîstemê xwarina ji derve, xwarina gerûk. Food Caravan me dahêna û Food Caravan elhemdulillah nûke li Zaxo navekî diyar e. Hemî kes nas dikin. Food Caravan me pêşê xistiye xwarinên cêwaz, xwarinên kurdî û îtalî. Em bi xwe em hez dikin ku mêvanên me xwarinê em li vêrê pêşkêşî wan bikin. Ji ber germ û tameka freş zîtir bigehet wana. Û me delivery jî heye em ji derve jî rê bikin. Sebaret mêvanên seramet din ji hemî texa tên, xêzan tên, zigur tên, danemir tên, biçîk tên, hemî jî qesta me dikin. Geştiyarek baş qesta me dikin û keyfxweş dibin, cêwaziya xwarinên me dibînin. Xwarina Kurdî û pîzza me ya Îtalî. Geştiyarên ji xwarê, ji nav herêmê jî û ji derveyî herêmê jî gelek aşnayê cihê me bîne, sera me didin û keyfxweş in û keyfxweşî ji vê rê derbas bin cihê xwe.